Rawanggeha Sûriya mafên mirovan li ser û pela xwe raportek derbarê hejmara zindan û girtiyan li deverên dibin kontrola hikûmeta Sûriya Demkî û hikûmeta Hebarçûnê de yên opozisyona Sûrî û rêkarên li rûbirûbûna vayrosa koronayê di zindanan de belav kir. Tê de hat, her yek ji bajarên Efrîn, Cindêrîs, Elbab, Erraî û Erzaz navendeke serekeya ji bo zindanên grûpên çekdar yên bi ser Tirkî ve li bakurê Helebê. Ku li gorî Rawanggeha Sûriya mafên mirovan eşkence diwan zindanan de sînordar e ji ber ku dibin çavdêriya Tirkiyê de ye. Li grûpên çekdar di navendên girtîgehên Demkî de hemû corên eşkenceyê bikartînin, wekû daxwaza fidye û bi şêweyekî hovane girtiyan eşkence dikin. Li gorî Rawanggeha Sûriya mafên mirovan ku rêveberiya zindanan li deverên li jêr kontrola grûpên çekdar yên bi ser Tirkî ve li bakurê Helebê hevdemên belavbûna vayrosa koronayê hejmarek ji tedabîran standine ku tîmên pizîşkî serpiriştiya zindanan dikin û piştgirînan bo girtiyan encam didin. Derbarê deverên li jêr kontrola grûpên çekdar li Rojavayê Kurdistanê 22 zindan hene. Li her yek ji bajarên Serêkanî û Girêspîne û her zindanekî dikare ta 3000 girtî li xwe bigire û di dema niha de 1200 girtî di zindanan de hene. Lê grûpên çekdarên bi ser Tirkî ve kesên ku bi bihaneya peywendiyên wan bi qesede re hene, wan yekser bo Tirkî vedûgihêzin. Li gorî raporta Rawanggeha Navborî ku hikûmeta Demkî di sêvê mehê de lêborîneke giştî li ser tawanên ku berî vê mehê hatine encamdan ragihandiye. Her di heman derbarê de û li gorî Rawanggeha Sûriya mafên mirovan ku li deverên dibin kontrola Desteya Tehrîrî Şam de 4 zindanên fermî hene û hejmara girtiyan 1500 her wiha 20 girtiyên nefermî li deverên cuda hene wekû Heleb, Idlib û Latqiyê. û karkerên diwan zindanan de rêkar û tedabîrên rêgiriyê di ber belavbûna vayrosa koronayê di nav zindanan de cîbcî dikin. Beryademekî jêderina xwe cehî belav kirin ku li deverên jêr kontrola opozisyona Sûriyê bigiştî ku bêhtir ji 6 milyon çekdar û sivîl lê heye, bi tenê yek alava piştgirînkirina vayrosa koronayê heye.